Memo zîndî di xewnê de, wistî li dayê di şevê de, li ser aşiq bû di wê demê de, li ser aşiq bû di wê kêliyê de. Serê sibhê ji xew rabû, ew li ilmê xwe siwar bû, hezna Zînê li ber çava bû, ji bo Zînê dîn û har, dîn û har. Evê ku di Geliyê Bagokan Nisêbînê de li ber bextê Çiyayê Tûr û Abidîn evîndariya Mem û Zînê bi risteyên kurdî dihûne, pê re dilê xwe dişewitîne û teyr û tevalên payîza dereng bi dengê xwe dihisîne, Evdilezîzê Şixê 74 salî ye. Te dilê min kir birîndar, wek bilbilê bê cî û war. Ji bo eşqê ez bûm evîndar. Li hêviya te mam tê kengî bî. Li bajarê Kercosê li gundê Xirbhê Sehîda ez hatime dinyayê. Zarokîtiya xwe, şîka xwe me em hatine Nisêbînê gundê Hopê. Çavên Mamê Evdilezîz di heyeta wî de hîç bi dibistanê neketiye û ew nexwende ye. Ez gelekî min dixwest ku ez herime mektebê. Îmkan tune bûn, mekteb li gundê me tune bûn û bajar dûrî me bû. 10 saliya xwe de me meraq kir ku em bielmine Tirkî û yazî. Me dest pê kir. Baba anî, me ji xwe re qelem anî, me ji xwe re deftera spî anî. Em diçûne ba wa cwêmarî ku dihatin, me digot ka vê herfê ji me re yaz bikin. Erf herf çiya? Hem di alfaba min jî dabûn û wa jî ji min re işaret dikir. Bûya îmkana me xwe elma. Ez dixwazim bê me bata, dilê min meyla xwe data. Ez şewitîm ji bo nata, mam li hêviya wê soza te. Piştî ew bi tîpên latînî re hev nas bûye, îja wî bi awayê axaftinê dest bi nivîsandina helbestên Kurdî kiriye. Bi wî xîreta xwe ya balkêş, wî heta niha 8 pirtûkên helbestan yê Kurdî nivîsiye û bi derfetên xwe li ser navê kalkê xwe Bekê weşanxaneyek ava kiriye û wan pirtûkan daye weşandin. Sala 2004 de pirtûka Kaniya Eşqê ya pêşî ya evil ev me ev nivîsî. Piştî ku pirtûka Kaniya Eşqê me xilas kir, me dest bi vayê dî kir. Hemû ê eşqê ne ê evîniyê ne. Helbestên nivîskarên nexwende zêdetir evînî ne û ew niha jî berdewam dinivîsîne. Lê li gel 10 pirtûk çap kiriye jî deng û hisên wî ji sînorê Nisêbînê derneketiye û ji bilî dev û dora wî haya kesî ji berhem û berhemdariya wî çê nebûye. Rexê me wî wextê me tabî geleka jê jî nizanîbûne Tirkî. Hemû kurmancî bû. Di malê de kurmancî em diştexilîn, li nav gund em kurmancî diştexilîn. Her derî zimanê me em me bi kurmancî xeber dida. Ji bo wê yekê kurmanciya me qewetlîtir bû. Ji bo wilo ma mesela me heft bi zimanê kurmancî me yaz kirine, me yek jê bi zimanê Tirkî li gor wê ne. Ev pirtûkê me tabî naskirina wana ji xeynî Nisêbînê kesî dî nas nekirine. Û me dixwest ku bê naskirin. Va me as, va me kîtabê me. 40 hebe ê me yayînê hene ê Kurdî. Bere bên va ez hazir im. Ji xwe re ça bikin, çi bikin ez ê kêfxweş bibim. Ziman tiştekî xweşik e. Ziman ne got zimanê Kurdî tenê. Tu zanibê pênc zimana tu pênc însanî. Ev eva ku pevre ku kurmancî biştexilin ev ededê me berê nayêne ji bîr kirin. Ew iştixalî nayê ji bîr kirin, ew soz nayêne ji bîr kirin. Wê zanibin bê mesela çi dikin kî ne ji ku ne. Ev ji wêna ku bi hev re biştexilin qenc e. Em niha heta zarokê min jî mesela bi kurmancî dixwin. Zarokê me jî hem mekteb jî xwendina, mielmin jî dîsa jî li malê wexta tên em kurmancî pevişt. Mamê Evdilezîz di dawiya sêredanê de weke bîranîna rojê pirtûkek xwe ji min re jî îmze kir û li peravê ava spî bi helbestek xwe dawî li hevdîtina me anî. Roj li min kir şeva tarî. Dilê min kir parî parî, dil aşiq ez pê nikarim, were yarê were. Yarê çima tu dey nakê, kirasê eşqê li xwe nakê, her du dila bi hev şa nakê, were yarê were. Hat yarê? Yarê hat. Hat. Abdulselam Akîncî Rûdaw. Mêrdîn.